دکتۆر بخێر هاتی gelek spas dikim ji bo سەرچاوار هاتی بێگومان پسپۆریە تەیە مەسەلا حقوقێ و ئەف مەسەلە ژی هینا درۆژەvê de ye weke tê xwestin jî gotûbêj li ser nehate kirin a rastî sedem çi ye ku bûyereke vî awahî ev qas mezin ev qas girîng hema ser hate girtin em ji ber ku gorî baweriya min eger em ser sedemê vê meseleyê nîqaş bikin dibe ku em pozisyonekî zelal û vekirî bistînin wisa xuya ku siyaseta Kurda bi tevayî ne amade ku pozisyonekî zelal û vekirî bistîne yek jî ew e û êdin diya jî zulm û zora dewletê li hember Kurda hûn dizanin piştî ku cezayê hatin îlan kirin li Kurdistanê gelek deverê Kurdistanê mafên xwepêşandanê mafên ku mitînga çêkin ew maf ji holê yan ji bo 10 roja gotin ev qedexe kirin ew jî sedemekî gelek pêwîst e lê wek gorî baweriya min dibe meriv ser vê meselê gelek bisekine bêdengî heye weka ku wek got ev jî tiştekî ew e yani tiştekî nebaş e eger meriv xwaze ji bo aşîtiyê û aramiyê li Kurdistanê li Tirkiyeyê çêbive divê meriv pozisyonekî baş û zelal divê meseleyê de bigire. Belê doktor niha dema mirov berê xwe dide wê dozê wê îddianameya ku hatiye amadekirin wê doznameyê bi rastî li gorî ku pisporên mafnasiyê dibêjin gereke ew kesên ku têne darizandin tu cezayî wernegirin yan jî cezayekî besît wergirin. Çil sal ji bo meseleyeke bi vî awahî yanî Türkiye yasayê xwe jî cîbicî nake çawa hûn vêyekê şîrovet kirin? Belê piştî ku van ceza hatin îlan kirin Serokkomerê Tirkiyeyê bi rêz Erdogan tiştekî gelek barkêş got daxuyanekê gelek barkêş pêvekê gelek barkêş got eger cî van cezaya di kanûna da tune jî di hukukê da heye lê divê meriv gelo bipirse ew çi hukuk e yani di kanûna da ew tune di hukukê da heye ew hukuka çi ye divê gere meriv bipirse bêguman ew jî hukuka kolonyalîzm e yani hukuka ne hukuk e hukuka dijmintiyê ye hukuka derva yani hukukakî cuda ji bo Kurda tê yani cîbicî kirin têbicî hukukakî gelek cuda yani meselen girtî Türk bin wê bêguman helwesta wan li hemberî wan cuda be ne wisa mebesta we ev e belê yani me dikare bêje du dewlet hene li Tirkiyeyê dewletekî ji bo Tirkayê yek jî li hember Kurda û ew ne Türkin li hember wan e û ewa wan jî yani hukuka wan jî li gorî viyatê hukuka ku ji bo Kurdayê û ji bo Tirkayê ji hev cuda ye eger hukukekî normal hebiya gerevana yani ew kesê ku Selahattin Demirtaş û hevalê xwe gere batana azad kirin azad bibûna lê ew tune ye ji bo wî jî ana digel ku mehkemê biryar dar ew tewambariya ku ser wan hatiye dayîn ew ji wê tewambariyê jî azad bûn Selahattin Demirtaş û hevalê xwe ji wê tewambariyê jî azad bûn digel wî de jî 42 sal ceza tiştekî gelek ew e gelek doktor belê tiştê ku bala mirov dikişîne mekanîzmayên navdewletî jî weke ku tê xwestin nakevin dewrê sedema vêyekê çi ye meselen daxuyaniyên Konseya Awropa hene ê dadgeha mafê mirovan ya Awropayê hene tenê dibêjin divê bêne azad kirin lê tu ewek gaveke din li hemberî Tirkiyê nîne cezakirinek nîne ev jî hinekî nabe sedem ku Tirkiye destê wê bi quwet be bêguman yani di raya di navnetewî de jî yani dewletê Awropayê û wekî dinê jî bi awayekî gelek tûn serê nasekinin ji ber ku raya giştiyê Kurdistanê jî siyaseta Kurdistanê jî bi awakî baş serê nasekine wextê ku em serê nesekinin awakî baş em nikarin daxwaz bikin ji dinyayê çima ew jî serê nasekin yani lawazî ji Kurda de ye lawazîkî sebebekî ew jî ê Kurda ye di wê bawerî da me bêguman yani gere bi awakî gerek zelal û hevgirtî ev daxwazî bêkirin ev xebata ha bê meşandin ew xebat tên meşandin gelek
tiştên kirin hinek inisiyatîvtên dayîn ji hêla rewşenbîra ve akademisyenê ve li her perşê Kurdistanê lê ew xebat ne ew xebatin ku pêwîstî pê heye ana ne ew xebatin ku encamekî baş nava netewî da namnetewî da bêstandin. Divê çi were kirin weke nimûne pêşniyarên we çi ne ji bo diqada navdewletî de piştgiriyeke zêdetir çê bibe li hemberî dozên bivî, li hemberî neheqiyên bivî awahî. Belê, yani ji bo wî wek min got siyasetekî hevbeş lazim e. Ez wek mînak bidim. Hikûmeta Kurdistanê, Parlamenta Kurdistanê dikarbû biryarekî hevbeş bida. Li hember vê hukûkiya dikarbû pozisyonekî hevbeş nîşan bida. Daxuyanîkê bida. Wek mînak dibêjim. û wekî dinê jî siyaseta yani partiya dem dikarbû hîn bêtir bi awakî bi aktif, bi awakî aktiftir dikarbû hin tişna bikira. Dibe meriv ser hin tişnê dinê jî bifikre. Yani eger ku Kurd her hin hilbijartina, wekîlê xwe hilbijêrin, serokê belediyê xwe, şaradariya xwe hilbijêrin û ew kes ji hêla qayîma ve bên an jî mafê wan bê bin pêkirin, divê meriv ser hin tişnê dinê jî bifikre. Yani bi civakê ra bêguman, bi civakê, bi awakî girseyî, bi civakê ra, bi awakî meşrû divê meriv dengê xwe, daxwaziyê xwe, bi awakî siyasî baştir û xurtir û geştir wêne ziman. Ev jî ana diber ku nava siyaseta Kurdistanê de jî problem heye. Bi tevahî ez dibêjim. Ana em vî dengî nabîzin. Wextê ku ev deng ji civaka Kurdistanê, ji nava Kurdistanê dernê, belê em dikarin rexne bikin, dewletê Ewropaya rexne bikin, gelek devletîne rexne bikin, lê gerek carekî di nava civaka me bi xwe de jî ev nerazîbûn bên nîşandan, ev deng bên derketin û ev pozisyon bên girtin gorî baweriyan. Belê, doktor ev demeke tu li başûrê Kurdistanê bûyî bi hinek mebestên em bêjin zanistî, pêwendiyên zanîngehan û karûbarê zanistî. Têbîniyên te çi ne li ser rewşa giştî li Herêma Kurdistanê te çawa dît û bi taybetî akademiya Kurdistanê te çawa dît? Belê. Yani carekê ez dixwazim min ziman ku li Virala Kurdistanê ji bo min yani ciyê şanaziyê û serbilindiyê ye. Ez gelek serbilindim ku ez li Kurdistanê me. Carekê mîne ku du mehûnî sê meha ez Kurdistanê dibînim. Ew ji bo min carekî tiştekî gelek serbilindiyekî mezin ez wisa bêjim. Belê yani gelek üniversitetên avakirin Kurdistanê meriv ya dibîne. Hejmara xwendevana zêde dibe, a üniversite zêde dibe û hewldanê ku Üniversiteyê Kurdistanê bi Üniversiteyê Dinyayê ra bên girêdan hene tiştê gelek baş hene bêguman. Lê hê gelek tiştê ku bên kirin jî hene bêguman. Dibe meriv di nava vê prosesê da ka kêmasî çi ne, problem çi ne, meriv dikare çawa baştir bike, geçtir bike. Ji bo wî jî pêwîstî herî mezin ew e ku di nava her perçeyê Kurdistanê, di Üniversiteyê Kurdistanê bi xwe da dostanekî, hevalbendîkî yani dikarbin bi hevra bixeftin. Ew yani ew hê qelse. Weka ku ez dibînim, weka ku tê xweyandin, hê ew pêwendî baş nînin û bêguman meriv dikare yani hîn bêtir bi Üniversiteyê Dinyayê ra jî têkiliyên baştir deyne. Ji ber ku diaspora Kurda jî gelek Kurd e li Ewropayê, li her derê Dinyayê em bêjin akademisyenê Kurda hene, ji her çarperçeyê Kurdistanê. Pêwîstiya herî mezin gorî baweriya min ku meriv dikaribe ew akademisyenê Kurdayê hêja ji her çarperçeyê Kurdistanê ku li her derê Dinyayê bela bûne ku meriv dikaribe bi awakî wanwênê Kurdistanê an jî têkiliyê wan bi awayekî xurt û geş bi Kurdistanê ra, bi Üniversiteya Kurdistanê ra yani ava bike. Ew pêwîstikê herî mezin ew gorî baweriya min. Divir da jî heta ana gorî ku ez dibînim gavinê baş hene ama hê gelek tiştê ku bên kirî jî hene li gorî baweriya min. Gelekî spas bi rêz Profesör Doktor Naif Bezwan pisporê pêwendiyên navdewletî û zanistên siyasî du mêvanê me bûyî zor spas. Ez jî gelek spas. Serçavara.